Ek lîtra banzîna normal li Akrê careka dî gehişte 1000 dînara. Xelkekî zor bi taybetî şofêrên taksiyan neçar in li sira werkirina banzîna 690 û 800 dînarî da bimînin. Ew jî wek pêtivî nîne. Bes li qeza Akrê me banzîna ma giran e. Nizanim ve çi sebeb e. Yani diçe Duhok û Hewlêr herzan e. Akrê giran e. Û wekî dîş banzîna me taksiya wa hey bes pa radê pêwîst niye na. Wekî dîş ku dibên banzîna me ke taksiya heme Hewlêr û Duhok banzîxana hey ya taksiya xas e ya me niye. Yani ma vê panzîxanek bête dabînkirin xas ji li bo taksiya. Û panzîna me ji geleke giran e. Em avêt yani qaymeqayêm pêdaçûne çê bike dixwe panzîna me li bo da giran e. Bargiraniyeka zor li ser milê hawlatiyan û şofêran dirûst bûye piştî ku ev panzîne giran bûy. Gileya wan li îdareya Akrê ye ku panzîn li vê bajareyî li zorbeya bajarên dîtir girantir e. Çünkü hemû rojê 619 ya daniye taksî hemû rojê. Hendek cora bê sere didike Hevlêrê ji bê sere didike 750. Akrê şiş zor e. Ya taksî sê rojê coreke, du rojê coreke, çar rojê coreke cor wata bizane weza. Serokê Lijna Sûtemeniyê li qeza Akrê bo Kursat News dibêjît, ew beşa hikûmet bo ew bajarê dabîn diket wek pêtivî niye û panzîna li vêre dihête firotin li gelek bajarên dîtir kualîtiya wê baştir e. Ya hikûmetê kêmtir têtin, lewa ya bazirganî bes behra pitirê ji xelkê Akrê ya hikûmetê tê dikin eva palpiştîkirî. Kualîtiya banzîna Akrê vê gavê çi gazinde li ser nîne. Sed li sedê kualîtî çawa têtin li Mosfayê wesa lêre tête dabeşkirin. Lewa jî dibît panzîna cûrê panzînê jî gelek cûr hene. Li cihê dîke hene tê kiriye 700 dînara û 750 dînara bes piştî hingî tişî ji kar keftîne trompêlên wan. Diyardeya giraniya bihayê lîtra panzînê li Akrê ji kevin de heye. Di noke de hem panzîna normal û mihesen û soper û hem jî ya 690 û 800 dînarî li vêre dihête firotin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.